Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kenalê Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geşne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe bi zalalî. Bîner û guhdarên berêz wekû hîn dizanin ku di xelekên vî bernameyê de kesan têne mêvankirin bo yekî ku giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye ya girêdayî bîtin bi rojê ve yan jî bi jîn û jiyar û kawdanên me ve ewên ser me û miletê me derbas bin. Mêvanê xeleka vê carê jî mamostayê zor hêja, mamosta Xalid Ehmed Doskî heman dem de çavdêrê siyasî û şilûvekarê siyasî û kargêrê Liqa Êk ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Dihokê. Babetê me dê li ser wan girjiya bîtin, ew ê di navbeyna hêzên PKK'ê de çêbûy û di vê dîmayê de di navbeyna Partiya Demokrata Kurdistanê de çêbûy ku behsê wê çendê tête kirin, girjiya duristbûna şerî. Ez destpêkê wê hîviyê dixwazim li her du la ku em negihîne şerî. Şer di berjewendiya hîç kesekê de nîne çunku em xwe dibêjin şerê xwekuştinê ye. Tu dê şerî gel kê key? Ez dê birayê xwe şerî gel kem, ez dê birayê xwe kujim, axir dîmahîkeka hey dê çi lê hêt? Ez her dê rondka jî bûyî birayî în me xwarê. Çunku ev e di urfê dinyayê xirê de wisa, em madem birayê têkîn, bi Xwedê ez wî birayî kujim jî ez dê rondka bûyîn me xwarê. Ci ez dê bû rondka bûyîn me xwarê bila em destê xwe li stoyê hevdu bideyn. Pisyara di rêzên anehiya Xwedê dê digel mamostayê hêne giftûgû kirin, heger hîn jî bi kerema xwe bîner û guhdarên me bin dê supasdarê we bîn. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera ser çawa. Zor spas. Zor zor spas. Mamosta heger em li wê dest pê bikeyn em bêjîn boçî şer yanî çi rêkê dînînin çi delîvê dînînin çi peyvê dînînin cihê vê peyvê bigirin aya em fêr nebûyne li şera şera çi fayde gihande me em dê boçî bêjîn şer boçî em tiştekê dî nabêjîn. Tabii ev pisyara dêj wî kesiyê te kirin an wî layeniyê te kirin yê daxwaza şerî biketin. Heqet em li Herêma Kurdistanê de her ji azadbîna herêmê ji not û duê heta evrûke wekû destkeftekê xebateka dîr û dirêj û qurbaniyeka mezin a xelkê Kurdistanê hatiye dan. Zor diherîsîn çi wekû layenên siyasî, çi wekû hikûmet û perleman û dam û dezgahên hikûmeta Herêma Kurdistanê Ke evî kiyanê henê biparêzîn. Eger derfet jî hebîtin pêngavekê berev pêş de biçin. Baştir biçît. Sera ray ew kawdan û ew asteng û ew tehediyat û ku em zanin dûrman me dijmin in û hemî dijmina jî pê xweş nîne ku ev derfeta henê ya hey ku eger tiştekê kêm jî bîtin gelek mezin dizanin bo ku kurda bi dest xwe ve înayê. We umêd û hêviya me daîmen li birayê me ye jî li parçên dî yên Kurdistanê ku Ev aramî û tenahî û destkefte ne milkê me bi tenê ye belkû milkê hemî xelkê Kurdistanê ye. We helbet jî geleka derfet yanî dîtiye û mifa ji vê ezmûna henê dîtiye. Ne bes Kurdan belkû li Sûriye kewdanekê xirab hat gelek xelkekî penageheka aram Kurdistan dît. Li Iraqê hemiya bi hemî pêkhatê di xwe ve yê di ayînî û mezhebî û siyasî ev rû ke Herêma Kurdistanê penageheka aram dibîn neve. Ev rûke di vî kawdanê henê ku dinya hemî di nexweşiya û giriftariyeka mezin de dijîtin ku peta korona ye, derhawiştê tu yê siyasî yê aborî dê gelek mezin bin. Dîsan Rojhelata Naverast beramber milmilanê siyasî yê mezin de ne ku gorankariyê mezin tête çaverêkirin piştî pitir ji deh salê şer û kuştarê ku ku deverê bi xwe ve dîtiye berev Laperê êklakirina milmilanê siyasî ve çîtin. Baş e Kurd di nava miadilatê tenê hemiyê de Herêma Kurdistanê evrûke çi lê tête xwestin we çi giring e ku li ser Kurdan û layanên siyasî Kurdî ku bo qonaxa dahatî amade bin piştî sedsalê di bindestî û dagîrkariyê evrûke umêda me hemiya çavê me hemiya li wê hindê ye ku Ew zilm û sitema li Kurdan hatiye kirin bê te rast vekirin. Bê xebatê bikeyin heqîqet yanî. Bê te rast vekirin. Di vî kawdanî de lêdana diholê di şerî we hêrişkirin li ser layenekê siyasî an jî ev Ser hevdu. Ev xwe têbîniya min li ser pêşkêşkirina te tinê êk xal bî ku ev şer e ne dijî Partî Demokratî Kurdistan e. Heta niha pkk dan pêdanip hikûmeta Herêma Kurdistanê nekiriye. Heta niha pêşmerge wekû hêzeka şer'î, wekû Bes heman dem de hêzeka yasayî pkk jî destûrî. nabijîtin ez dê şerî digel filan hêzê kem. Heker pkk jî kêşeyek hebîtin navê Partiya Demokrata Kurdistanê tînît û heker partî jî kêşeyek hebîtin navê pkk tînît, navê çi hizbê dî nakete digel pkk wekû hizbek mixabinî Heta tomet dibêjîn. bo yê ku du têne dirist kirin. Heta mixabinî dibêjim ku pkk ev rike şikestiye hem siyasî hem leşkerî ku li Bakur bişêtin cihê pê xwe biketin, şêtin, pêşdaçûnekê di bizava rizgarîxwaza Kurdistanê li Bakur de çêketin we derfet jî nedaye hîç layenekî dî ku rolê xwe bibînîtin. Ke ev rike kawdanek bi serê pkk de hatiye, neçar bîye ku min guman ser hindê jî ye ku neçar bîtin li Başûr xwe bibînte ve, divêtin waqi'ê Başûr ber çav Bes xwe hindek bigirîtin. hilbijartin hatine kirin, gelek kurd jî bûn mamosta bibûre ez biçime ser vê xalê. Pkk yan em bijîn hêzêd kurdî li Bakurê Kurdistanê dengên gelekên baş îna bi milyona xelkî dengê xwe da êk şexs ku rêberiya wan a bike. Heman dem de kursî jî gelek îna. Ez xwe yekî ji wan kesa me yê gelek pîtey bi dîrok û siyaset û fikr û nehcê PKK didem û Kurdistana Bakur kilîla çareserkirina bizava rizgarixwaza Kurdistanê ye. Mezintirîn serkeftin di dîroka bizava rizgarîxwaza Kurdistanê li Bakur, Serkeftina hilbijartinê qonaxa çûyî de bî ku berbesta deh sadê ku bû rêgirî kirin li Kurdan biçine di nav perlemanê Tirkiye de ew serkeftin bî hate şikandin. Lê encam çi bîn? Yanî ew şikandina henê di nav seqayekê siyasî yê nav proseka aştiyê de ku li Bakur hebî lê mixabin piştî vê serkeftinê xurûrek siyasî çêbibî. Axir çi wext neçû Erdoganî ev tişta teqebul nekir, fikir nekir ku dê Kurd wî tiştî kir. Ala kulî em ê dal wî babetî derkevîn. Belê belê belê. Axaftinê tilgirî te Belê belê belê. Ne layanekî PKK'ê ragihand û dest bi emeliyatê leşkerî kir û îdana wan emeliyet leşkerî eger diristkirî jî bin îdane nekirin. Welê hat ku berbest bû belge kete destê Erdoganî de ku prosa aştiyê lê vebî. Çunke berdewamiya prosa aştiyê û xebata siyasî. Bînî mamosta ku Erdoganî. Min nekem hamiye Erdoganî ne hêvî ye. Prosa siyasî li Bakur eger dîriş bikarînana çekî dîtina me yanî û wekû xwendineka yanî siyasî bo bikeyn Tirkiye ji wê tirsîtin ku Kurd siyasiyen Bakur biçine pêş. Qet Tirk ji mesela çekdarî û bikarînana çekê û peqandinê û kuştinê netirsiyaye. Belkû Tirkiye vê siyaseta heye çekdarî biye xudan zeberxaneka leşkeriya mezin. Belkû berovajî berovajî hebûna aştiyê li Bakur, aştiya navxweyî di navbera Kurda bi xwe de li Bakur mezintirîn Armanc e divêt Kurd kar bikin wê çendê bene pêş ku Kurd bi xwe di nav Bakur de bibine êk hêz. Pêgê Kurdan li nav Tirkiye de gelek ji wê mezintir e yê ku ev rike xwe di HDP'ê de dibînî teve yan di PKK'ê de dibînî teve. Kurd, rêja Kurdan, beşdariya siyasî ya Kurdan, karîgeriya Kurdan ji hemî rûyekî ve li nav Tirkiye de gelek şidê mezintir e. Lê Ew kewdanê ne aramê siyasî li Bakur welê kiriye ku ev rûke pert û belav bin, ev rûke bawerî bi bernameyekî nebin, ev rûke li gor armanceka siyasî ya zelal xirve nebin. Babetê me ew nîne. Eva ev rûke çêdibîtin. Bi heqet ne cara êkê ye ku di hola şerî lê tête lêdan li Başûr. Mixabin eger vê carê şer çêbibîtin, İnşallah çê nebî. hêviya me jî û umêda me jî û û dua me jî ew e ku çê nebîtin. Dibîte cara pêncê ku Û me çi PKK mifa jê wergirt? Yanî ku pê çar PKK cara tu şerî ku bikey xwînê P- birî. PKK îlana şerî dijî Başûrê diketin. Vêga vê tu şey rûn û aşkera bêjî me PKK yê gotî ez dê şerî kem yan zirûf welê hatin yan hêzeka diya derekî heye ku hez ketin şer çêbibîtin. Bi xwe kak Bilbil Tu çi mitabaa mîdyayê bikey, bi taybetî mîdya PKK'ê berî çendekî were di hola şeriyê lê diden we hêrişeka ne sirûştî û ne cihê xwe de dijî herêmê û dijî Partî Demokratî Kurdistanê yê yê bi rê ve diben we hewl diden ku şerê xwe bikene şerê dijî partî li Başûr heman dem de ku biryara vî şerê henê Bi hîç rengekî di berjewenda hîç partek û takekî kurdî li hîç cihekî de nîne. Eger biryara şerî hebîtin, hindeka ku hîviya me ew e nebîtin, tenê bo cêbecêkirina. Ecenda hindek hêzên herêmî ye ku şerekî bi wekalet bikin we pê hatibine teklîfkirin, raspardin ku şerekî bikin ev rike. Tu bêjî ev hêzek kî ye mamosta? Em ê Em eger em ê behsê PKK dikeyin. Belê belê hê ew hêzek kî ye ku we diketin ku PKK şerê diket. Eger di van rojê çûyî de tu mitabea mîdya wan bikey û şinî reftarê tu wan bikey bi heqet şehîdkirina hevalê me Xazî Alî Xan mala xwe de bûye yanî ne li ser erk jî bûye. Mamosta vêrê qewsekê bide min. PKK bi ronî beyanname derê xwend gotî me ev kese şehîd nekiriye. Belê. Ez ne dîfaekê lê dikim bo Xwedê. Tu şê tu şê li peyçê wan, tu şê li peyçê wan, tu şê li dezgayê wan ragihandinê PKK înkar nekiriye ku şehîd kiriye û belkû jî bi şanazî pê kiriye. PKK beyaneka resmî da bi layê Cemîl Bayik ve dibêjin me dest di terorkirina vî kesî de nîne mamosta. Ne ne ev e heqet şê bo te grova û belga û daxuyaniya û bînim ku ku wan Ev mawek bî plan bû bo şehîdkirina wî danay û gef lê dikirin. Şehîdkirina pêşmergeyekî li Çemankê bi heqet ev hêza pêşmergeyê eslen hêzeka çekdar nebûye. Bes mamosta heke xwe tu bêjiye malê te jî yanî hemî rêz û îhtiram serê xwe bo we çemînîn. Tu bêjiye malê te dê şerê birakujiyê çêbît sera kurê hewe ez bawer nakim xwe yekê li we digel bît. Ew hêza pêşmergeyê an ew çend seyarêt pêşmergeyê Xwe çend hevalê kargîriya pêşmergeyê bîne, ne hêzeka çekdar û bo emeliyeka eskerî di rê de bîne. Û çend seyarekê di kêm jî bîne. Têntî di rêkê de hatiye danan û ê xistîne di bosê de û hewla şehîdkirina wan hatiye danan û mixabin jî êk şehîd bûye. Mixabin. Yanî eve hemî zincîreyeke hîviya me ew e li vêrê bi rawestîtin, berdewam nebîtin. Pkk ev rike li vêrê ye, zirûfek, gawdanek divêt reçava vêrê biketin ku vêrê kiyanê xwe yê siyasî heye, hêzên xwe yên emnî û leşkerî hene, eve jî destkeftê xelkê Kurdistanê ye. Biçîkkirina hêza pêşmergeyê ku eve pêşmergê partî ye, biçîkkirina asayîşê eve asayîşa partî ye, bi heqet eve xizmeta Kurdistanê, herêmê naket, hîç hêz û layaneke siyasî jî naketin. Eger hindeka keyf pê têtin ku ev şerre eger çêbît di li devera Behdînan çêbîtin we pitir partî li vêrê wekû hizba êkê yan hikûmran yan zeber yanî wekî serdest dê pitir ziyan fi wê kevîtin. Bi heqet ev bîrkirineka ne ya însanî ye, ne ya neteweyî ye, ne ya nîştimanî ye. Ev însanek Bîrkirina însanekî şikestinxwarî ye ku Hizira min ev e dê doza kurdî hemiyê kevîtin. Çimku ev e ne pêzeka siyasî tenê ye. Dê li kî xwesaret bît hek em ê bêjin şer çêbû. Ev mirov e Kî dê xwesaret bît? Ev hêz e ya bi vî şêweyî bîr biketeve ev e bi xwe hîç pêngavekê neşid biçite pêş we çaverê ye şikestina xelkekî dîtir ew hebîne xwe bi ser mînîtir. Em ê bêjîn, mamosta qewsekê bide min, em ê bêjîn evên cenabê te gotîn hemî pkk yên kirîn û pkk hewla şerî yên dayîn. Temam e? Belê. Baş e em çi bikin çê nebît? Çimku pkk ne ya xerîb e. Partî ne ya xerîb e. Êketî ne ya xerîb e. Navê hemiya dîmayê kurd e. Yanî em çi bikin çê nebît? Aya me serkirde nînin def ê ku dib rîn nexwarê? Aya boçî em dê digel êkê dî rîn nexwarê boçî em gelêk na rîn nexwarê? Boçî em xwe hewl nadeyn ku em gelê ku dibirîne xwarê ka kilîla lêk têne geştina melkîrê babû de bi destekê em hemî pêk ve vê kilîlê vekeyne ve vê qiflê vekeyne ve belkû çareyeke bît. Ez bawer nakim hîç kurdek hêzêt pêşmergeyê jî bigire û hêzêt PKKê jî bigire bi hemî PKK xwe hemî pêşmergêt me yêt hemî hizba ku hêza pêşmergê de Ez bawer nakim kes bi wê hemaseta şer gel DAIŞ kirî şerê gel birayê xwe biket. Ne eger mesele bîte te'da, xelkê Kurdistanê te'dayê qebîl naket. Ji her hêzeka hebîtin. We selmandiye jî pkk not û duê de gelekê ji eva hey hêztir bîye. We dijî îrada xelkê Kurdistanê reftar kir xelkê Kurdistanê amade bîn û dîfa li xwe kiriye. Yanî tu dibêjî xelkê me ev rûke dê çîtin şerê kete di vî rexê jî de û di rexê di jî de pkk em dibêjin dê şerê ket. Ne şerê ket dê bergiriyê li xwe ketin. Yanî em vê divê vê baş Yanî tu piştrastî ku dê pkk hêrişê ket eme em şinî dê bergiriyê Eger hêrişê biket em dê bergiriyê kein. Xelkê Kurdistanê dê bergiriyê ket. Pêşmergê Kurdistanê dê bergiriyê ji Kurdistanê ketin. Ev e meseleka yanî Dumahîk hatiye. Tamam. Ne ne beramber PKK beramber her hêzeka hebîtin. Tabii kes qebîl naket kes bête ser mala yeke birayê wî jî wî dirist e. Bes em ê bêjî tu bêjî dê PKK hêrişê ket. Peyama ku em wisa xwe hazir keyn da em jî hazir bîn da em qebîl nekeyn. Peyama cenabê serokê geleka wazih bî. We daxwaziya birayînî û tevayî û diyalogê Tu dibînî peyameka qet'î bû mamosta ku sûnd bête xwarin, soz bête dan ku ev şere çênabît heger xwîn bêne ser mala me jî. Bi wekî ku daya layenê beramber heker em ê bijîn heta vê gavê hest jî li dev çênebibîtin, şinî çêbibît. Ne helbet pkk mixabin dibêjim niyatê wan xirab in. Yanî ev e ne ez dibêjim. Tu tişê mitabaa medya pkk bikey. Ev şev e piştî bernameyê mitabaa medya pkk bike. Ez mitabaa hemî medyayê dikim heqîqet. Kanê çawa dihola şerî lê didin. We heta me pê çêbibît. We heta hêz û layenên siyasî di Kurdistanê dîtir jî bi dîtina min ev rûke her kurdekê li dinyayê gelekî perîşan e û gelekî xemxor e bo hindê ku çi şer çênebîtin. Û ya pêçê me pêçê bî jî wekû Partî Demokratî Kurdistan jî, wekû serkirdatiya partî, wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê, wekû Perlemanê Kurdistanê, wekû hemû muesesatê herêmê dê kar keyn şer çênebî. Çunke ev şer e ne şerê pkk ye, ne şerê Bakur e, ne şerê Kurdistanê ye, ne şerê Kurdan e. Ev şer e şerê dijminê Kurdan e bo têkdana wez'ê Kurdistanê. Mamosta li vêrê tu dibînî ku layenekî dî yê derekî hewl det yan hez diketin ev şere çêbît nimûne wekî Tirkiya ku hindek şikestinê dixwe pê em bêjîn perdepoş ket. Zanê kak Bilbil kawdan gelek serî'ê bi rêve diçin we vê keftinê mezinê çêdibin em ê dibînin dewrûberê me şerê çêdibin. Ev li Sûriyê bizane şer çend dijwar e, çend bereyek e. Ev li Ermînya û Ezerbaycan, ev hemî pêkve girêdayî ne. Îranê û Emrîka, hilbijartinê di Emrîka li pêş in û ev gorankariya çêbî gelek dik bandora xwe li ser ser pêşhata li ser astê Iraqê de çêbiket. Em bizanîn li ser astê heta leşkerî jî di navbera Îranê û Emrîka de çend giheştî astekê dijwar de. Ev rike siyaseta bi şerê Bil wekale wekî dibêje di deverê de gelekî pêşbînî kire êkiş emrazên karînana şerî ye wekû qonaxa şerê sar ku vê deverê careka dî dubare bikeneve. Hîviya me ew e pkk nebîte emrazek bo şerê binya be ku bibîte dardestek destê çi Tirkiya de bît, çi Îranê de bît, çi her layenekî dîtir bîtin ku hîç berjewenda Kurdan û wê tê de nebîtin, ev rûke bibîtin agirekî şerî Xwedê neket xweş biketeve. Ne pkk ne em jî wekû hêz û layenên siyasiyê di Başûr jî de divêtin bo qonaxa dahatî beramber ev metirsî û zehmetiyê di pêşiya me de ku di hemî barekî de tête pêşbînîkirin qonaxeka sext û dêya dijwar bîtin divêtin hêza me Heger çêbû. İnşallah çê nebî. Eger ew wez'e çê bû tebîî ye. Ne ne me me metirsiyet aborî yet siyasî yet ku peta korona li ser cîhanê çê diketin kêmtir nînin ji derencamê şerê cîhanî yê duwê li ser dinyayê de dirust kirî. Çunke şerê cîhanî ya duwê neşiyan van bandora xiraba aborî li ser cîhanê çêken wekî ev rûke peta korona çêkirî ku jiyan li hemî dinyayê rawestandî. Ev e bi xwe verêja wê ya aborî dê geleka giran bît ser hemî welatan, ew rûke tu sehke lîrê Tirkî, ew sehke diravê Îranî, tu ew rûke sehke henî yê rewşeke aborî ya gelek zehmet û dijwar de çin. Ev e dê înîkasatê siyasî jî li ser helwîstê tu wayên siyasî dirust ketin. Dê pêtiviya wan bi gorepanê şerî hebîtin. Wextê eger nimûneka me hemiya em tê de jiyay mesela şeheş şerê heşt salê di şerê Iraq û Îranê de Iraq neçar kir penayê bo dagîrkirina Kuwêtê ve betin. Rewşa aboriya xirab a Iraqê bî wekirî ku bîrê li hindê biketin Kuwêtê dagîr bikete ve. Ev dike Tirkiye jî ya hewl detin şîpê dixwe li Lîbya, li Sûriye, li Iraqê, li Azerbaycanê li Û heger ev şere çêbû Tirkiye hewl nade pitir pêgehê xwe li vêrê pêz bêxîtin bo yekê ku kontrolê biket. Îran jî ev rûke ji her wextekî dî pitir pêtivî bi Iraqê heye, Sûriyê heye, Libnanê û cihê dîtir heye. Dîsan beramber wê welatên dîtir jî dê bersiv hebin, dê pêdagirî hebin. Em Kurd ne bibîne Yani Kurdistanê nekeyne gorapana şerî û em Kurd jî nebine sotemeniyet şerî bi heqet. Her hêzek, her layenek penayê bo vê betin, divêtin em Kurd geheştine wê astê hişyariyê. Hêz û layenên siyasî, rewşenbîr, rojnamevan geheştine wê astê hişyariyê. Divê gelek tundî bersiva wê bide, ne biyanûa peyda bike, ne milmilanê dixwê siyasiyê biçîk bikene derfet ku. Ku ev şere dê dê di jiyana layenê henê de bîtin. Bîr kirine bertengê di vê çendê de Herêma Kurdistanê û ev kawdanê dijwarê di deverê milmilanê di zebelahê di deverê de herê Kurd piştî 100 salê dagîrkariyê dê dîsa vê derfetê jî dê xusaret derkevin. Dê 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 xaleka lawaz bin di van muadelatê siyasî de. Lewma bi dîtina min ev rike. Eva tê te pêşbînîkirin. Ev dihola tê te qutan ji layê PKK ve bo careka dî qonaxeka dî ya şerî li Başûrê Kurdistanê de ser hilde dijî pêşmerge û dam û dezgahên hikûmeta Herêma Kurdistanê divêt beramber wê helwîstekê siyasî yê hişyarane yê neteweyî yê niştîmanî hemî hêz û layên siyasî li Kurdistanê hebîtin bo hindê şer çênebîtin. Nîşandana lawaziyê peyameka lawaz e ya seqet e ya xelet e tu nîşa beramberê xwe didey. Hêrişa DAIŞ rêziya hêz û layenên siyasî û xelkê Kurdistanê hatine şikandin. Eger ne pîlan gelek mezin bî ku Herêma Kurdistanê bête hilweşandin. Dîsan hêrişa piştî referandûmê ser ser Herêma Kurdistanê hate têkşikandin. Ev e dîsan sînaryoyeka dîtiriye. Bixabin dê bêjîn ku PKK evrike ya ya hewl tête dan bête birêvebirin. Ez te naveşêrim. Li vê jî narawistîtin. Tu çaverê be gropê têroristiyê radîkaliyet yê îslamî ne, tundrawêt îslamî ne jî ew jî cihê pê xwe bikin. Ew jî careka dî peyda bibin û û hewl bidin. Eger derfet bo şerî di vî kawdanî de hate çêkirin, dijminêt me du dil nabin. Her rêkeka hebît bigirine ber bo hindê Herêma Kurdistanê lawaz bike. Mamosta. Bila pisyar bi rengekî dîtir bête kirin ev bike. Yanî baş e pkk di vê qonaxê de bo çî şerekî an amade bît şerekî Mamosta aha pisyar ew e. Cenabê te bi çend care dibêjîtin pkk ya dihol lê det ku şer çêbîtin. Baş e. Em ê wijdan bêjîn. Yanî herê pkk bi tinê û îlama wê bi tinê diholê lê det. Ez her du terefa bi xelet dibînim. Xwe hindî serê derzîkê jî PKKê heq nakem, hindî serê derzîkê partî jî heq nakem. Bû çinku em dê kevîne şerekê xwe kujî. Da xizmeta te bikem mamosta. Xizmeta te bikem. Wekû medyakarek bêlayen sehke vî babetî. Partî heta vê gavê îlama partî bêhna bêhnfirehiya kêşay, zebta kêşay. Te diristayî seh kiriye îlamê ya partî? Belê belê. Dihol lê der nebûyne mamosta? Nexêr nexêr. Bil'ekis. Nava Bes siyasetê de dihol lê der nebûne. Nexêr, ne ne ebed. Çunke hîç mesleheta partî tê de nîne şerî biket. Hîç berjewendek eger her layenekî siyasî li Başûr hebîtin, hîç berjewendeka Partî Demokratî Kurdistan di vê qonaxê de nîne hêriş li ser Herêma Kurdistanê hebîtin. Partî rewşekê dane, mesûliyeta vî xelkî stoyê partî dane, hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, serokatiya herêmê ye, rêja partî di Perlemanê Kurdistanê de, partî çi pêtivî pê heye ku şerê PKK biketin? Dê çi qazanc ket partî beramber şerê PKK? Bes beramber te ageh Kirdarê PKK, gotara PKK dîtin, li devera Zêbar, li her cihekî dîtir êdî yê tecawizê li ser xelkî dikin, êdî yê astanga bo hikûmetê çêdikin, êdî yê destdirêjiyê li ser Bes eger tecawiz bîtin, eve eve hinde sala PKK li vêrê her ev tecawize çêbû mamosta. Eve çend sal e ev xelkê vê vê kêşe belê eve çend sal e gundê di xelkî çûl kirîne. Eve çend sal e xelk neçûye derametê xwe ev ev evo cenabê bijîtin eve çendîn sal e çêbûyî. Eve hemî hatiye qebîl kirin. Vî kawdanî de bi hezarehan gund, bi hezareha xelk neşiya vegerte gundê di xwe avadanî Eve ne yo nîye ev tişte. Belê bes ne wekî ev rûke PKK berfireh kiriye êdî gundê ava jî pê çûl diketin. Yanî hojdarî daye va gundê devera Nehle ku gundê xwe çol bikin. Êdî em dê verê keyne gorapana şer. Yê bosa bo pêşmergeyê danin. Yê dez hevalê êmnahiyê ew dît kin. Yanî tu bi xwe bi wijdan vî mawey de beramber siyaset û reftar û gotara PKK binêre ya şerekî me dete firotin. Weya me jî heta pê çêbîtin Me nevêt beriv vî şerî henê ve biçin. Belam ber wê berpirsyaretiya parastina vî xelkî, parastina Herêma Kurdistanê, mesûliyeta wê rast e, pitir dikefta stoyê Partî Demokratîk Kurdistan de. We partî evrûke mesûlanetir beramber vî babetî huzûr heye. Evrûke min dîdara biraderekî guhdarî kir. Dibêjîtin em digel şerî nînin û em dijî şerî ne û em nabîne terefekî di şerî de keçik xwe xwe bi dest ve berdaye. Renge neşêt hîmayetê di xwe bê mulet bînît û bibetin. Ev bi xwe neşêtin xudan rol bît, xudan pêge bîtin. Beramber wê hêza pêşmergeyê, damedezgahên hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rike berpirsiyaretiya wan e. Xelkek tête girtin, xelkek tête îstîhdafkirin. Zor baş. Wekî dibêjin gefil li rojnamevana têne kirin. Ev hemî tu çi Zor baş. Yani Mamosta, zelalîtir, kurtî berfirehîtir. Giring e Ev rike PKK mixabinî dibêjîn. Eva reftara ku diketin me beriv wez'ekî nelebar vedibete. Boçî em kurtî mamosta min dem hind birader pêşne min dem nema. Boçî em yan em bîjîn weko Partî Demokratî Kurdistan ku zorbeya cumgehê siyasî yên mezin ev rike destê Partî Demokratî Kurdistan vene û tişêt bike jî çi? Bangewaza wê çendê rabigihîtin ku serkirdeyên va her du hizba li cihekê kom bibin, hevdu bibînin yan heger çi ne kongreyekê neteweyî çêbît, kongreyekê bav û fikra neteweyî jî bi derexekê yê kurdî çêbît, yê serkirdeyên kurdî çêbît, ev li cihekê ku dibînin her li cihekê bît, bo yekê ku guftûgoyeke deh deqîqeyî bête kirin. Çimku ev e va têde çareser kirin. Zanî ez tiştekî ne ji dev xwe dibêjim, heqetekê ez behs bikim. Her wextekê rewşa Başûr Keftiye tengaviyê de milmilanên siyasî dijwar bîne. Metirsî hatiye ser Başûr, çaverê hêrişa pkk bike. Mixabin dibêjim. Kes wekî serkirdayetiya partî û cenabê Serok Barzanî xemxorê vêkexistina mala kurdî nîne. Dihî jî û evro jî bo sibehî jî. Eger çareserî dê bi rêka kongreyê neteweyî bîtin, kongreyê niştîmanî bîtin, dara duqolî bîtin, her pêngavek bît. Bo hindê Herêma Kurdistanê parêzîtin, metirsiyê li ser herêmê dîr bêxîtin, partî deh cara pêş ya beramberê Ê bes xwe çi dişite diyar pêş. nîne mamosta yanî mixabinî ve diyar nîne ev pêngave diyar nîne em ê li hîviya hindê şer çê bît paşî du kesêd biyanî bên me pêk bîn axir Bersiva bo bersiva. yanî partî û êketî şer kir çend mirov li êkû dikuştin dîmayê li def êkû dirûnişt nexwarê û her wekî çi çênebû yanî xwîna xelkî çû. Ev e ferq e. Em ê bijîn bila welê nehê. Partî û êketî du şirîk bîne. Beşdarî destkeftekê bîne, mesûliyeta Em ê bêjîn bila welê nehêt, bila welê nehêt ku ê ku dikujin carê xwe biçine defê ku du, berî ku dikujin herine defê ku du. Vê siyaseta xwe, pkk vê reftara xwe, vê eqliyeta xwe gelek zehmet e tu serederiyeke birayînî û dostatî Tu şê bêjî min hewlêt hatîne dan bo vê serederiyê û ya birayînî û dostînî bes ewa qebîl nekiriye. Belê e, peyama cenabê serokî peyameka zor. Ya texîr nebû? Nexêr. Ne ne, ev jî texîr nîne. Subahî jî texîr nîne. Hişta şer çênebîye. Eger wan biryar jî dabîtin beramber biryar nehatiye dan şer gel pkk bête kirin. Peyama cenabê serokî peyameke zor zelal e bo hemî hêz û layenên siyasî. Bila ev rike destpêşxerî hebin, bila ev rike hatina pêş hebin, bila helwîstên îcabî hebin beramber vê çendê. Bes mixabin bêjim Eva tête kirin dervey îrada wan bi xwe ye jî diyar e şerekê bil wekale ye teklîf kirîne. Pkk dê şerekê ket bi wekalet. Bi wekalet. Bo Tirkiya. Bo Tirkiya û bo Îranê jî. Zor baş e. Mamosta demê min hin Çunke her du dê qazancê bînin. Bo Tirkiya dê biyanû zanîtin pitir bête pêş, Îran dê peyamekê pê dete, Emrîka dê biştihîne li Herêma Kurdistanê jî aram nabin. Zor baş e. Spas bo te mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz, Spas bo ku hîn bîner û guhdarên me bûn, kerema xwe û heger Xwedê em hêlayîn heftiya bê dê yek du bînîn, bîner û guhdarên me bin. Zor zor spas.